Berpirsên siyasî, serbazî û ruhî yên Dirûzan ên parêzgeha Swêdayê ya başûrê Sûriyê dibêjin, ji bo ji êrîşên grûpên çekdar ên radîkal ser bi hikûmetê û DAIŞ'ê bên parastin, pêwîstiya wan bi parastina navdewletî heye. Tevî rêkeftina yekê Gulanê di navbera Dirûzan û hikûmetê de piştî şer û pevçûnên dawiya Nîsana borî li navçeyên Dirûznişîn lê ew li ser mijara teslîmnekirina çekên xwe pêdagir in. لولا سلاحنا اللي موجود. Eger ne çekên me bûna yên di destê hêzên me yên serbazî û millî de ku bûne dîwarekî rûbirûbûnê, wê rewş xirabtir bûya. Em hawara xwe digihînin welatên cîran da ku bizanibin em ji bo wan mertal in. Lewra rabûna me li Swêdayê wê rûyê navçeyê yê şaristanî ber bi siberojeke baştir ve biguhere. Êdî divê alîkariya me bikin. Em mertal in ji bo Urdun û ji bo welatên Kendavê. Berpirsên Dirûzan dibêjin, nebûna destûreke sekolar û dewleteke medenî li Sûriyê wan neçar dike berê xwe bidin civaka navdewletî. Ji ber ditirsin her gav û wextekê çekdarên radîkal ên alîgirê hikûmetê êrîşî wan bikin. وتحت هذا الشيء نحن بنطلب الحماية من كل دول الجوار. Derbarê van metirsiyan em daxwaza parastina navdewletî ji hemû welatên cîran dikin di nav de jî Îsraîl. Em bi eşkere daxwaza parastina gelê xwe dikin, nabe ti kes êşê bibîne. Heta niha jî gefa DAIŞ'ê li ser civaka me heye. Em parastina hevpeymaniya navdewletî dixwazin. Eger Îsraîl jî beşekî vê hevpeymaniyê be, em dê spasiya wê bikin. Lê em vê yekê rasterast ji Îsraîlê naxwazin. Em tenê ji civaka navdewletî dixwazin. نحن عم نطلب الحماية من المجتمع الدولي. وتعاونوا على البر والتقوى. Roja duwê Gulana 2025ê serkirdeyê ruhî yê Dirûzên Sûriyê Hikmet Hecerî daxwaza parastina navdewletî kir. Demildest Encûmena Serbazî ya Swêdayê jî bi daxuyaniyekê piştevaniya xwe bo wê daxwazê ragihand û tekez kir ku HTŞ'ê derheqê Dirûzan de kuştina bê serûber û kiryarên revandinê li Sahnayayê kirine. Lewra ew daxwaza navçeyeke aram bi serpereştiya hêzên navdewletî dikin. Lolo Xan, Rûdaw.